Niha jî di derbarê mijarê de endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco bi me re amade ye. Birêz Mihemed dema te xweş be. Niha di dema dawî de we gelek civînên weke Komîteya Koçberên Serêkaniyê li dar xist. Di civînê we de rewşenbîr, kesên eleqedar, hem kesayetên ji Serêkaniyê, rûspiyên ji Serêkaniyê tê de amade bûn. Di van civînan de we tekezî li ser çi kiriye? Taybet ku niha mijara vegera bi ewle ya koçberên Serêkaniyê di rojevê de ye. Belê dema te û hemû temaşevanê Ronahî TV jî baş be spas ji bo we. Her demî rojeva koçberên Serêkanî wekî rojevekî sereke televîzyona Ronahî xistiye destê xwe em spas dikin ji bo we. Yanî yek amaje te bi vê yekê kir em wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê ev demeke bê navber civîn û hevdîtinên ku ji bona vegera koçberê me yê Serêkaniyê ji kîjan alî dibe bila be civînê me bê navber têne lidarxistine. Hemû jî ji bona ku em bikaribin rê û çareyekê bibînin ji bo ku hemû koçberê me yê Serêkaniyê bi rengekî ewle, bi rengekî aştiyane bê ku tu kes astengiyan ji pêşberî wan derbixîne em wan vegerînin. Hewldanê vî rengî bê navber komîte kar û xebatê xwe dike. Rastî em wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê di nava hema em bibêjin piştî peymana 29 Çileyê de di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriya Demkî de pêk hat gelek hevdîtin hatin çêkirin. Him bi şandên Hikûmeta Sûriya Demkî re hem jî bi parêzgerê Hesekê re hem jî bi fermandarê giştî Qesedê û Rêzdar Îlham Ehmed jî me darxist. Vê carê me xwest yanî em wekî komîte gelê xwe jî bi wan re parve bikin ku êdî gelê me sebir nemaye, tehamulî nemaye. Yanî rewşeke pir zehmet û dijwar xelkê me jiyan dike di nava kampa de. Ji bo jî dibe zûtirîn dem de çareserî bê dîtin. Belê. Niha ji xwe di demekê de ku behsa vegera bi ewleya koçberan tê kirin, hin malbatên ku vedigerin ji bo ku bibînin malên wan çawa ye, rastî vê yekê tên, malên wan hatine wêrankirin, hatine dizîn. Rastî gefên ji aliyê çekdaran ve tê. Dema tê pirsîn ji hikûmeta demkî a Sûriyeyê dibêje, Serê kanê di nava entegrasyonê de ye, di nava vê mijarê de ye ema em nikarin kontrol bikin wê ev yek çawa derbas bibe, taybet ku niha ev mijara koçberên serê kaniyê her di vê rojevê de ye û her jî daxwaz tê kirin ku hemû koçber vegerin. Yanî hikûmeta Sûriyê a demkî carinan ji berpirsên wan nûnerên wan ên ku rastî jî cîbînê me gel wan çêdibin yan jî car caran Hûn ji xwe dinerin yanî nûçeyên ku dibêjin ango agahiyên ku parve dikin pir nakok in di navbera daxuaniyên xwe de yanî ji gelek şandên ku hikûmeta Sûrî a demkî hatin vê vekê û di daxuaniyên xwe de tişkî dibêjin ama pratîka wan tiştekî cuda ye. Ji bo navê em wekî gelê Serêkanî jî yanî zêde zêde baweriya me bi wan gotinan bi wan tiştê ku dibêje nayê yanî dibe em li ser erdê pratîkî bibînin çiqas jî dikanin gava bavêje yanî yek Dibêje hemû cografya Sûriyê, erdnîgariya Sûriyê ji bona me xeta sor e, em qebûl nakin tu hêzekî biyanî hebe. Deh caran me wekî komîte gotiye temam em jî bi vê gotina hanî re ne. Em wê piştevaniya vê biryara we dikin. Gelo hebûna hikûmeta Tirkiyê, hêzên leşgerî a Tirkiyê heta niha li ser axa Serê Kaniyê li gundewarên xelkê Serê Kanî çi dike? Çima heta niha qaîdeyên Tirkan nava bajarê Serê Kaniyê de ne hene? Çima heta niha kesekî ku bixwaze derbasî Serê Kaniyê bibe wê bendê kontrolê ê dewleta Tirkiyê derbas bike ji bona ku bikaribe derbasî bajarê Serê Kaniyê bibe? Yanî evane hemû pirs bersiv jê lazim e. Ê hikûmet jî dibêje me nuh em derbasî Serê Kaniyê bûne. Gav gav ji me re lazim e ku ji bo hemû saziyên wê yên xizmetguzarî, yên perwerdehiyê, yê tenduristiyê him jî aliyê ewlehiyê em wê bixine bin kontrola xwe de. Ji bo wê heta niha ez dikarim wê rast rast bêjim yanî heta niha her çendî hikûmeta Sûriya demkî bibêje em li serê kaniyê hene jî lê tam ew ne xwedî biryar e li serê kaniyê de hîn jî hêzên bi dewleta Tirkiyê ve girêdayî ne, hîn jî hinek çekdar bi dewleta Tirkiyê ve girêdayî ne. Naxwazin ku gelê me serê kaniyê bi awayekî aramî, aştiyane vegere nava bajarê xwe astengiyên cûr be cûr derdixîne. Yanî herî da yanî her hikûmeta demkî cîgina yekem de got ku pêwîst e di nava mehekê de dosya koçberên serê kanî bê çareserkirin. Em ana derbasî meha şeşa bûne, ma hezîranê de ne. Gelo ji ji heyva çile de heta niha pênc şeş meh derbas bûyî Gavên erênî yê ku hikûmeta Sûrî ser erdê avêtin çi ne ji bo Serêkaniyê? Ji bilî ku ew rê hate vekirin û we jî wekî ronahî jî da diyarkirin, lê piştî wê bi du rojan ew rê hate girtin. Çima hate girtin? Sedem çi ye? Pirsgirêk çi ye? Ew zelalbûn ji hikûmeta Sûriyê tê xwestin. Lê diyar e ku hikûmeta Tirkiyê heta niha naxwaze riya rast rast di navbera Serêkaniyê vebe û koçber hemû vegerin. Carna wekî kaxezên siyasî jî li hemberî Rêveberiya Xweser. Ku li hemberî xelkên sivîl jî bi kar tîne ev hikûmeta Sûriya a demkî yanî şandên ku derin jî yanî ev malbatên ku derin astengiya dibêjin yanî di raporê we de jî beriya niha jî çend cara hate ser televîzyonê me bi xwe jî gelê xwe dîtin ê ku vedigerin astengiya ku dikişînin gefên kuştinê wan didine diyarkirin. Gef li wan têne xwarin heger û nêzîkî zeviyên xwe bibin heger û nêzîkî malên xwe bin em ê wan bikujine yanî. Gelo ava mane meclisek li wê dekê heye mana qaşo dibê mudîr mentîqa dewletê eyar kiriye. Beriya du heyvan Merwan Erî çû nava serê kaniyê de û got me hêza xwe hundirîn wir ava kirî. Xelk diçin gazinca dikin, giriyê xwe dikin, dibe filan kesî, filan ketîbe, ev kesê hanê ne diyara ka ji kur hatiye serê kaniyê gef li min xwarine, dibêje ez ê te bikujime tu nêzîkî erdê xwe bibe. Tiştekî nakin yanî. Hema navê qeyd dikin û dibêjin em ê çareser bikin, tu çareseriyê nabînî ji bona wê xelkê ku diçin rastrê vedigerine yanî. Nikan heta vê kiliya hanê di weşana wê zindî de Heta vê kilîhanê de aramî di bajarê Serêkanî peyda nebûye. Ew bînasaziya ku di xelkê vegerînî bi awekî aştiyane, bi awekî aram ku bê kes wan bigire, binçav bike, lêpirsîn derheqê wan de bê kirin, hîn ew bînasazî ava nebûye. Em jî hewldanê me heye ku em wê bînasaziyê hanê ava bikin. Weke ku çawa li Efrînê hinek bînasazî, em nabêjin temamî binpêkirin li Efrînê bi dawî bûye, hinek binpêkirin hîn jî têne kirin, lê dibe ku rewşa Serêkaniyê Careke din e ji aliyê ewlehiyê bi bin ber çavan re bê derbaskirin. Belê. Niha wek Komîteya Koçberên Serêkaniyê heta niha we çi qey senav qeyd kirine ji bo ku ev malbat vegerin warên xwe Serêkaniyê û hem jî daxwazên gel hûn çawa pêşwazî dikin. Taybet daxwazên koçberên Serêkaniyê her ku diçe zêdetir dibe. Ji lewra jî Divê di vê dema hesas ku herêm tê re derbas bibe. We jî behs kir mijara Serêkaniyê diviyabû bi mijara koçberên Efrînê hatiba çareserkirin. Heta niha ev dereng mayîna vegera koçberên Serêkaniyê perpisyariyayê hikûmeta demkî a Sûriyê çawa digire ser milê xwe û divê erkekî çawa bigire ku karibe van koçberan vegerîne? Yani yek di encamê civînê ku me li dar dixist her hikûmet û em bibêjin rêveberiya xweser jî daxwaza serjimariyekê ji me dikirin. Yani ama pêwîst e ya wekî komîte serjimariya kampan li cem me weke em bêjin tekez hebûn. Yani gelê me çiqasî li kampan jiyan dikin hejmara wan. Lê hûn dizanin yanî xelkê Serêkanî hemû ne li kampan rûniştine, li belav bûne, li hemû herêma Cizîrê belav bûne, li Kobanî belav bûne. Ji bona wî jî me ser vê bingehê ji bona ku em bikaribin serjimariyekî bin resen têxine destê xwe bi alîkariya hin saziyên xizmetguzariyê me dest bi serjimariyê kir. Ew serjimarî nêzî heyvekê nêzî heyvekê berdewam kir. Hejmara ku gihaşte zêdetirî em bibêjin 14,000 malbat hatin tomarkirin ku hejmara wê di navbera 75,000 heta 80,000 kes hatiye tomarkirine. Her çendî weke komîte jî me got me tomarkirin bi dawî kir, lê hîn jî hinek malbatê me hene li Kobanî ne, xwe nikaribûn bigihandane tomarkirinê, hingî gelek kesê me li Herêma Kurdistanê bi cih bûne, di kampan de bi cih bûne, kampên Başûrê Kurdistanê dixwazin navê xwe tomar bikin, eger rêyek guncav bê dîtin wê ew jî vegere nava bajarê Serêkanî. Ji bo yê em heta niha jî ez dikarim bibêjim yên ku navê xwe tomar nekine em neçar in careke din ê nav tomar bikin her hejmar diçe zêde jî dibe di vî warî de. Yanî ji bo berpirsyartiya hikûmeta Sûriyeyê a demkî dibe ji vê zêdetir gavan bavêje. Ji ji di çarçoveya ragihandinê de Di axaftinan de ji bo xweşkirina ser televîzyona em ne hacet em ne bi hacetê vê yekê ne her herin werin ji me re bibêjin pêwîst e em bi melef em bi dosya koçberan e û ku dibe koçber vegerin û zehmetî ye binin heta niha çiqasî şandên hikûmeta Sûriyê a demkî hatine Hesekê gelo ji wan şandana yek jî serdana kampên koçbera kiriye nekiriye yanî û di nava axaftinên xwe de dibêjin ku dosya koçberan dosyekê girîng e ji bona me. Her çiqasî nakokî di nava daxuyaniyên wan de hene yanî çima her du kamp di kamp li Hesekê de ne yanî wan Şokanî û Serêkanî lê diyar e min got jî yanî hinek berjewendiyên wan hene him em em mijar him jî mijara dilgirtiyan jî weke mijarekî kaxezeke siyasî li hemberî rêveberiyê bi kar tîne her mijarek li li Sûriyeyê derdikeve ango Rojavayê Kurdistanê derdikeve van mijarana dixine pratîkê. Ji bona wê ez divê hikûmeta Sûriyê di vê mijarê de hinekî sistay pê digire. Sedemê wê gelek hene. Ne bi serê xwe ye, ne bi biryara xwe ye. Lê çûna we jî dît, çûna birêz Siyamed Efrîn bo serê kaniyê ji bona me gavekî pir baş bû. Her çendî me. Civînê ku me li gel Siyamed Efrîn jî dar dixist, me ev daxwaz dikir ku çawa çû Efrînê pêwîst e ku here Serêkaniyê jî wisa hinekî rehetî bide gelê me. Çûyîna heval Siyamed ji bo Serêkaniyê gavekî pir baş bû, ew hêvî bêtir xort kir lê tenê têrê nake yanî ji bo wê kar lazim e yanî ji xwe we daxwaniya birêz Siyamed jî dît Yanî dibe ku kar bê kirin hêzên ewlekariya hundirîn Serêkanî bê çêkirin. Belê birêz Mihemedî dawiyê de bi kurtasî banga te ji bo hem vegera koçberên Serêkanî hem jî ev veger bi çi rengî be û divê çawa mafê koçberên Serêkanî were parastin? Ana mafê me çawa bê parastin mafekî me yasa reşnivîsekî me heye. Me ji her kesî xwestiye kî alî dibe xwe berpirsiyar bibîne bira me me ew ew reşnivîsê radestî parêzgera Hesekê jî kiriye şandên hikûmî heta hêzên Sûriya Demokratîk jî me kiriye. Em wekî gelê Serêkanî bi hemû pêkhateyê û mafekî me heye ku em bajarê xwe bi xwe birêve bibin. Em qebûl nakin keseke biyanî were Serêkanî birêve bibe hêzên ewlekariya ango emnil am kesekî ne diyar e ka kî ye çi ye ji kur hatiye were herêma Serêkanî birêve bibe û alî mehkemeyên wê alî saziyên perwerdeyê saziyên tenduristî Yanî gelê wê dibe xwe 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 bajarê xwe birêve be. Ev mafekî me esas e û em ji bo wî mafî paş ve gavan navêjin. Ya dinê jî vegereke ku em dixwazin vegereke bi kom. Yanî ne weke hema hikûmeta Sûrî weke ku dibe kî bixwaze bira veger. Hemû xelkê Serêkanî dixwazin vegerin bajarê xwe. Eger bajarê wan aram bibe, şert û mercên ku em dixwazin ku gelê me dixwaze ku pêk were hemû gel wê vegere. Ema vê şêwazê ku hikûmeta Sûriyê dixwaze ku teka tek vegere û hîn jî hêzên ewlekarî emnî am yê ku ew dixwazin kesan eyar bikin û bikin rêveberê vî xetî xelk venagere yanî ji bona ew ew dibe vegereke xwebexş yanî ya tewhîd xelkê me dibe daxwaz ku asayîş navxwe yê xelkê Serêkaniyê li wî bajarî be yê kes jî di van herêman de kî nava konan de bimîne yanî wê veger nava bajarê xwe Ji bona wê em dibê vegereke bi kom wê pêk were lê dema ku şert û mercên gelê me bi cî bibe. Belê, Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê spas li ser van axaftin nirxandinê te me re parve kir. Belê bînerên hêja bi vê awayê em giştin dawiya bernameya Rojev her şad û bextewar bin.